Newroza cejn û şadî ye. Îro li bajarê Dêrikê qada Şehîd Çîçek ya ku di 2022 an de ji aliyê dagirkeriya Tirkiyê ve di komkujiya Teqilbeqilê de şehîd bûbû, îro ev qada Newroz li ser navê Şehîd Çîçek têye vekirin. Xelkên koçerat ber av û Dêrikê li hev kom bûne û vê qadê bi coş û heyecaneke mezin vedikin. Rastî 2024 salekî pir hestiyar e. Em ji qonaxekî derbasî qonaxekî dî dibin. Ji bo êna jî ji me tê xwestin ku bi rastî jî em 2024 rojane em bêxin rojên ked, têkoşîn, berxwedanê ji bo ku em bikarin ji vê aloziya Rojhilata Navîn bi serkeftinekî mezin em derkevin. Newroza 2024 a wê bibe azadiya fîzîkî ya Rêber Apo em di wê baweriyê de ne û em banga me ji bo cîhanê û ji bo hemû gelê cîhanê em bijin em li vir bûn û em li vir in û em ê li vir bin. Ev pêşniyar jî pêşniyara hevala Çîçek ku got em ê li vê de cihê Newrozê çêkin. Bi rastî jî heval Çîçek yanî berî şehîd bikeve ev der got em ê vê derê bikin cihê Newrozê û wesiyeta wê jî hevala pêk anî. Newroza 2024 em hêvîne bibe Newroza azadiya Rêber Apo fîzîkî. Em mirovayî hemî pîroz dikin û taybet roja ronayê me Rêber Apo.